Ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Cedan Elî, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha mire li Stûdyoya Arkê. Silav û rêz birêz Cedan, gelek spas li ser beşdarbûna te. Destpêkê de gelek spas. Vê carê di gotobêjî derbarê Sûriyê wê bi çi rengî be, di gera nû ya Sîtana de, her wiha operasyona leşkerî ya Tirkiyê ya vê dawiyê de ku beriya du rojan dest pê kiriye û dê çawa di Esîtana de were gotobêjkirin, eger heye were gotobêjkirin? Bêguman di va gerê berdewam ê Astana her sê dewlet Rûsya û Îran û Tirkiye ê sereke ne tê de ev kongir bi yanî bi serperiştiya her sêka û bi şirîkatiya her sêka çêdibe yanî şirîkek ji wana hemû kaxetê di nav lepê xwe de bi kar tênê têkildariyê xwe hebûna xwe di NATO de weke dewleteke bihêz di Rojhilata Navîn de, wek dewleteke bihêz di krîza Sûrî de destwerdaneke ji di roja roj de, ji roja destpêkê de hetanî niha dike. Kaxetê di destê wêna de dixwaze hemû bi kar têne li gel gor bercewendiyê rijêma xwe û dewleta Tirk bi kar bîne. Êrîşa niha ew Kongirê Astana ew jî Civata Astana gera wê bi rastî tê di berê nexşerêya wê heye. Yanî destnîşankiriye berî niha ne ku ino ji ber vê operasyonê an vê şerê ku bûyî êrîşa ku bûyî şevê dî yan şêva dî ji ber wilo bûye na berê yanî destnîşankiriye dema wê ne. Lê wê bi çi bi kar bênin mana em ême em weke kurdekî sûrî Ez dibêjim ev civat ti cara bercewendiyê miletê Kurd ber çavê xwe, miletê Sûrî bi tevayî û miletê Kurd bereva jî wê ne. Bi çavê xwe re hîç ber çavê xwe re derbas nekirine. Bercewendiyê va dewleta krîza Sûrî bi rê ve dibin weke îdaret ezema, îdarê dikin yanî ne ino çareseriya digerin. Va civata dikin ne ji bo çareseriye. Ji ber li ser erdê ne wilo xuya dikin. Rast e deverin çêkin a dibêjin xefd û tes'îd û şerê tê de kêm û divê û bes bazar kirin. Meselen li aliyê Der'a û li aliyê Ğûta li dora derdora Şamê û ê Humsê ev heme û Idlib û ev ne ev heme kirine bazara de. Meselen Efrîn demekê guhertin bi Ğûta. Heta yanî weke weke qelen an jî berdêliya wê ne wilo kirin vî karî de. Aniha jî Tirkiye bêgoman wê kaxetê di destê xwe de bi kar bênê ji ber Rûsya ketiye şerekî bi Okranya re ji berî niha de berdewam Tirkiye dixwaze vê meselê vê salfê bi kar bênê ji bo bercewendiyê xwe. Nakokiyê ku di nav wa û Xerbê de, roj, dewletên Rojava û Amerîkana de, Tirkiye di Hilfa NATO de ye û eleqedar e bi Rûsya re, ser sînor jî wekî dî jî di siyasetê de û aborî an jî bazirganiya meselen tiştê çekdarî saroxê ku kirîne ji wan e ê elmuhim yanî ev selfê hene heme Aniha Rûsya di tê xwendin ji aliyê şirovekar û çavdêrê navdewletî re, Rûsya tengayîkê re derbas dibe di şerê xwe yê li ser Okranya ku ragihandî û dest pê kiriya bi demeke. Tirkiye wê vê operasyona xwe va vê şerê ku dike li Li Sûriye bi bi hiceta pkk û PYD û û li ser sînorê wê naya îtîfa rêkeftina di nav wa û Şamê de ya 98 bi kar têne ew tim weke şûrekî ye di destê wê nade. Va hemû tişta wê bi kar bênê çawa xwe xurt bike Di krîza Sûrî de di di heger çareserî çêbibe ji Sûriye, heger were ser masê çareserî behs bibin di nav wa û dewletê mezin de û mihwerê Cinêfa wana de ji bo rola wê û fişara wê gelekî xurt bê. Aniha di nav dewletê Estana de Îran di şerekî de ye, şerekî navxweyî de ye. Yanî ev xwepêşandanê ku çêdibin rojane û kuştinê ku dikin û çavê sor li ser wênan e ji aliyê Amerîkana û dewletê Xerbê û heta dewletê din jî kes nikare siyaseta Îranê qebûl bike, di tengayîkê de Îran derbas dibe. Rûsya her wiha di şerekî mezin de ye, dinya hemû ketiye rûyê wêna de ji dû ve. Êrîşa wê an jî şerê wê ne li ser Okranya. Dimênê ê go karê bi kaxeta bi kar bênê di nav va her sê dewleta de û di nav dewletê destwerdanê di Sûriya de dikin her Tirkiya ye. Kaxetê go bi kar tênê Tirkiye yek jê ev çekdariya mesela PYD û çekdarê wê nane û Qesedê û tiştê go hene li ser sînorê wê îtîbar dikê rêkeftin bi Emrîkana re çêkir. Rêkeftin bi Rûsa re çêkir, rêkeftina wê berê bi Sûriya re heye û aniha jî fişarê dike ku dext li rejîma Beşar bibe bê di rêya Rûsya re bê çawa karibin rêkeftinekê çêke, qezenc heme li bercewendiyê Tirka bin, dixwaze vêna bike. Kaxeta kaxeta PYD yek ji wa ye yanî bi rastî ev ev êrîşa ku dike, ev êrîş û ev kuştin û ev na di dinyayê de yekî Kurd û însanek qebûl nikarê qebûl bike li ser xwe êrîş Cihê şermezariyê ne û istinkarê ne û îdanê ne, kuştina xelkê, kuştina sivîla dinyayê de min ne yanî kesî nedîtiye bi cengê qedaya çareser bûne. Bi cengê çareser nabin. Baş birêz Ced'an bila em dema xwe bikar bînin vê derfetê jî bikar bînim. Dema ku serokê Tirkiyê di lêdwana xwe de dibêje ku Rûsye Kêmxwar e di doseya Sûrî de. Ev yek ne corek e ji fişarê da ku Rûsya ji êrîşa Tirkiya bejayî razî bibe û Tirkiya jî vê êrîşê encam bide. Weke biradera anî ser ziman bi rastî ser zimanê we hat ino Tirkiya karê yanî şer nerawestandiye. Şerê di rêya firokê xwe re çi ê bê şifêr bin çi ê cengê bin berdewam e di şerê xwe de li ser em bêjin Kurdistana Sûriyê an jî di deverê Qesed destê wan de yanî. Lê nikariye erê bike erêya Emrîkana û erêya Rûsa li ser şerê bejayî derbas bibe bejayî meselen ew bike. Aniha va tişta bi kar tênê yanî ez dibêjim weke weke yanî ne xewneke an jî projeke pîlaneke li cem Erdogan ji ji kevin de Karîbû derbasî Idlib bê û karîbû Cerablus û Bab bibê û karîbû Efrînê bibê û karîbû Serêkaniyê û Girê Spî bibê. Bê goman wê rêna bibînê ev kaxetê di destê wê nade ku karibê dernedî jî bibê. Her Kurd dimênine di bin metirsiyê de her ne istiqrar û ne rehetî li deverê Kurdî peyda dibê di heta gef tenê jî bin. Di bin gefa de deverên Kurdî, herêmê Kurdî vale bûn. Xelk baz didê ji tirsa ino belkî pêk bêne. Ji ber berê li ber çavê xwe dîtine ku Erdogan gef xwarine û pêk aniye. Cî bi cî kiriye û çê çê bûye. Karê bazarna bikevine holê de anha meselen Emrîkan karê bazarekê bi Tirka Tirk karê bazarekê bi Emrîkana re bike ino arîkar bê pê re di rewşa Îranê de. Bi karê arîkar yanî Emrîkan karê xwe razî bike ino wextê dijî Rûsya bisekinê di şerê Okranya de jî û di rewşa Sûrî de jî arîkar bê bi NATO re û bi Emrîkana û bi dewletê Xerbê re bê goman wê tiştine jê re meriqênin bihêlin ku derbas bike. Her metirsî li ser herêmê me ye û li ser miletê me ye yanî. Em tiştê destê me de, destê Kurda de Qesedê divê li xwe vegerê, PYDê û divê li xwe vegerê û divê va behanê ku Tirkiye bi kar tênê û karê dewleta bihêlê xwe yanî xwe nebihîstî bikin û bihêlin mecalê binê de derbas bibê, qurbanî her miletê me ne, qurbanî her herêmê me ne, bazdan û valekirin her ji herêmê me çêdibê, guhertina demografî her di herêmê me de çêdibê. Em em nabînin Tirkiye dixisirê. Wê rayedarekî PYD'ê derkeve bêje wela aboriya Tirkiye û Erdogan şikestiye û hatiye gihaya erdê ji ber vê yekê vê êrîşê dike. Em fered bikin ji ber wê yekê vê êrîşê dike. Çi çi qezenca te tê de heye? Encamê vî şerî miletê me didê. Encamê vî şerî herêmê me didin. Divê em rêna bibînin ji ber ku beramberî nîne. Hêza Qesedê li ku derê weke menzûmekê, partîkê û hêza dewleteke di NATO de hejmareke ew tê jimartin. Nabê nabê em bihêlin ev em tim û tim di rûyê hev de bin bi vî rengî. Divê em rê nedî bigerin. Divê ev rê nedî bigerin, vî şerî ji ser xwe bidine alîkî, ji ser herêmê, ji ser miletê Kurd bidine alîkî ya bedin. Birêz Cedan eger em behsa civaka navdewletî bikin, helwêsta civaka navdewletî ku kom zanin ku êrîşa Tirkî û Îran li ser xaka Herêma Kurdistanê hate şermezarkirin li ser asta navdewletî lê ev şermezarkirin ji li ser êrîşa Tirkiyê ser xaka Rojavayê Kurdistanê nebû civaka navdewletî bêdeng e. Şirova te ji vê yekê re çi ye? Bi rastî yanî tevî ku Herêma Kurdistanê wek rengê dewletê ye û di dewleteke ku tozek tewafuqat anha di nav wa de hene. Iraq dewleteke di Umam Mutehîda de ye, dikarê di rêya wê nare lê hebûna Amerîkana bi xurtî li Iraqê û hebûna dewletê din li Iraqê û rewşa Kurdistanê dişopênin û arîkar in û piştgêr in jê re û dixwazin istiqrar di Iraqê de berdewam bibe. Ji ber vê yekê helwesta wana cuda ye ji a em bêjin êrîşê Tirkiye li ser bakurê Sûriye an jî ser deverê Qesed tê de dike. Qesedê ne îtîrafek pê heye, ne razîbûn li ser siyaseta wa heye, ne hêzeke ku karê xwe ferz bike tevî ku meselen bi Tehalf Diwelî re Li ser erdê di şer de ye, di cengeke mezin de ye, di rûyê DAIŞ de. Di rûyê DAIŞ tenê de wa bi kar têne. Di aliyê siyasî de ev qas qurbaniyê daniye bi dehhezara şehîd dane û bi dibilî wêna jî birîndar û kêmendamî tê de çêbûye, bes nikarîne bikine fişareke siyasî, nikarin bikine kaxeteke siyasî. Ji ber heta ev rewşa henê nebê di aliyê siyasî de û nerîna siyasî û ra'y û helwesta siyasî li ser qediya kurdî li Sûriya an jî Bakur û weke ew nav lê dikin bi çi navî lê dikin bi aliyê siyasî ve nêzîk nebin û nexwênin ti helwest nayne xuyakirin. Beyanek, daxuyaniyek, qunsulek derekê di qunçikê re bêje yekî Emrîkî an jî Rojnamevanekî Emrîkî istinkarekê bike yan ewekê bike nayê wê vatê ku rê bibirê li Tirkiye û li bike. Tir berî yanî ek yanî delîleke gelekî mezin Qunsulya Emrîkana li Hewlêrê ragihand berî du roja di operasyona Tirkî de in wê wilo çê bibe û xelkê min ê Emrîkana divê xwe bidine alîkê nêzîkî sînora nebin za ew nebin. Eva delîl bû, no zanîbûn belkî tewqîta wê û saeta wê û kengî wê çên kin û çend armanc, çend ciya jî armanc bikin yanî. Erê kirine ji bedêla ku istinkar bikin, erê kirine li ser yanî. Erêkirin çawa ye? Wextê ku ez bi kêfa xwe teyarê min ê cengê li ser heme deverê bakurê Sûriya re derbas bibin û cihê ku nexşerêya xwe ya ku danîne karin Bikine armanc û bi cî bikin û wilqas qurbanî û şehîd û ewna bidin û cîna wêran bikin û misteşfa nizanim kû derê wêran bikin û baragehê wa ya li derekê wêran bikin tiştek kevir ser kevir nehêlin ma ka erê çawa ye wextê xerb û emrîkan û rûs hemûa erê kiriye jê re heta ku vî karî vî karî bike yanî berevajî wêna siya ême ez dibînim siyaseta çewt û xirab û şaş A ku Qesedê û PYD'ê li ser dimeşê, yek jê, yek ji sedema ev encamê wêna derdikevin. Ev metirsî û xirabî tê ser herêma herêmên kurdî û miletê kurd dikeve vê metirsiya ecêb de ye. Baş e. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ced'an Elî, endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te şiroveyên ku te daniba.